Dembaş bînerên hêja û xoştivî li her cihekê hîn bîneriya me dikin. Evroke em dê çîne gorepana stranê û hindek pisyara girêdayî stranê dê araste keyn. Nimûne, Çi dibîte eger heta em heş stranê bikeyn? Peyvên wê ne yan jî awaza wê ye yan jî giştî şêwê yan jî bêjîn staylê wî hunermendî ye ew ê stranê hilbijêrîtin. Çi dem em gelek heş guhdarîkirina stranê dikeyn? Evroke de Van pisyara dê arasteyî wan kesa keyn û ên em mevrûke dîdarê pê dikeyn. Bîner bin ji bo vê xelekê. Xwedê şofêrê teksiyê me. Belê. Gelek caran dibêjin eger te bivê tu tiştekî bizanî pisyara şofêrê teksiyê bike. Boçî? Bawer ke corê di mirova siyar dibin. Vêca her yek dê bo te babetekî bêjî tu mewzûekî û mişkîlê dinyayê û wez'ê rojane û mistemir guhê me radyo û rojname û filan e û em bi hindê dikin. Xelk hekî dibêjine te stranê bidane ser. Pitir çi daxwaziya kîj stranê dikin ka bi me filan stranê bidane ser yan Te kî CD heye, çi kasêt heye nizanim çi daxwazê dikin? Sê cûr in, yan yê dawata ne, yan jî hindek hezîn, eşq û xeramat, yan jî ev cîlê nû ke îngilîzî û 50 Cent û eva û. Rap û ma rap e. Carê behsê erê strana dawatê. Belê. Ma ne bo dawatê ya xweş e. Gelek cara dibînî siyarekî ya çîtin dengê wî hind yê bilindkirî eho dibîjî eve xêr zewq e eve çi mesele ye. Ma ne her tişt her stranek û li wextê xwe. Belê bes ya dawata û mujtemeyê me tu zanim em her hez dikin hindek guhê xwe mustemir bidenê û bes pa vê gavê ya rastî axlebe bi daxwaza te rapê dikin. Ji te razî bî memnûn. Xêr e eve çi mesele tu kî hatî nevara? Xwedî ez û sê çar hevalekê di xwe de hatî. Ka heval tî ço. Erê pisyarê ji wî kem tu guhê xwe bidê ka bidê çi bêjî da tu jî paşî baxivî. Temam. Tu gel strana çawa yî? Erê çawa guhdariyê? Xwedê baş e. Temam. Tu hez çi cûrê stranê dikî? Strana hade. Hade dikî? He hade. Temam. Stranbêjê me gelek vî cûrê stranê dibêjîtin yan jî hemî? Ê hade. Xwedê tu eger kasêt bitin mişekel e. Eger dev tirak bin şeş Bêje pênc serî pênc hade hema wisa yanî nîvî. Ji mêje nîne berhemê hunermendekî hate xwarê ez dibêjim 12 trak bû. Min jî ez serî guhê xwe da hindekê min got ka çawan ye. Ji 12 traka bes du pîçekê dixweş bûn bo min. Carê stranbêjê me bo çî strana hosana çêketin ku xelk gelek gelek hejê biketin yan jî eger hejê bikin jî demekê kurt edê mirîtin. Xwedê ev xwe ser peyva dimînîtin. Peyv ka dê Heta çi rade tesîrê li wî guhdarî ketin. Yani kemîsal yê berê Erdogan eya sewaş peyva an stran ji kela dilê xwe digot. Tê digehî. Yê nike ne de îhtîmal ez bêjime te yani hema cumhurek pê ve bête girêdan hema ev e. Peyv te behsê peyva kir. Dîtina te kîj hunermend gelekî şareza ye di hilbijartina peyva de? Hesen Şerîf û Bilind Îbrahîm. De ez bêjime te Hesen Şerîf ez min got bîtin Bîner bêjin bo çî? Bilind Îbrahîm li dev min bi xwe Hozanvan Selman Şêx Memî û Edîb Çelkî ev baş in. Hîn heval in gelek. Belê ya. Ji hewe gotiye êk, staylê hewe wekî êk çi mesele ye? Wala ji mêj me yek û du nedîtibû. Me jî pê baş bû ew roka me şansê min telefona wî kir. Ez ê li vê rê bûm li mal. Wextê istirahat me got piyasekê bikin. Her çend em wekû nav bajêrî me nedane em bes me got em piyasekê dêkin nav sere dervey bajêrî bes diyar bû kak citiyar got dê çine hedîqekê rû nexwarê. Tamam. Îca ev rûke sitfe în hatin cilik wekî yek. Belê ya. Tamam. Tu gel strana û guhdarîkirina stranayî çawa yî? Tu guhdariyê dikey? Xwedê baş a. Çunke stran jî yek ji wan tişte ku mirov piçek newan ma Cewê mirovî tê te guhartin bi strane û baş e jî her kesek jî goyê xwe bide te yanî mudmin nebît bes baş e yanî goyê xwe bide strana bo hindê ku cewekî biçe cewekî. Ne mudminî tu? Nexêr. Anku tu tenê wek hacet ta stranê ka bo çi ye hind zêdetir ne. Xwedê hindek car heye mirov pêwîstî bi strane heye hindek car jî heye hema tu silf li sere de yan dê sere te şolî exbareke piştî exbarê Heme dê bi te stranek stranekê xweş dê te ser heme dê guhê xwe dê te xilas bî. Siyara xwe hatiye vêrê? Belê ya. Tamam ekî tu hatî te bi rekê guhdarî çi kir? Wellahî stranek li ser bû yê Ewdî navê çi ye stranbêjê me yê di Kurdê Sûriya. Xêr e got şair e. Ez ji tiştekî dinivîsim. Tiştekî dinivîsî? Ez tiştekî dinivîsim. Pa baş e tu neşî bêjî ez wisa wisa vêtin. Meselen kesek bêjtê ev tişte tê nivîse ev ê baş e an jî cih ti bilên te diyar bin paşî. Tamam. Tu di mobaylê de dinivîsî? Ne ez wela ez di mobaylê de dinivîsim. Wekî dinivîsim gele cara di mihazirê de dinivîsim. Çi şe'r e çi wext. Mobayl te heye tiştek tê de heye? Mobayl ya fmehî bes tê danîne ne wela noke tê danîne ne. Ez gele car di mobaylê de tiştî dinivîsim bija min gotî belkî fite bîtin. Tamam carê stranbêjê me yê nûke şilayê hilbijartina şe'rê ve tu çawa dibînî? Mixabin. Ez gelek hej stranbêjê nûke dikem ez gelek jî guhê xwe demê mitabeeyê dikem awaz hozan Bes stranbêjê me meselen ez ê nimûnekî bo te bînim. Tu qateka cam bikê û rubatekî jî bikê û qemîsekê cam bikê û bin de tu meselen şîna pantaronî tereksûdekî bikê dê bînî çend serêk nayet û çend gelêk û du naguncît e gele şaz e. Dê bînî awazeka geleka xweş e hey bes hindek peyvêt hilbijartî hindek peyva dibêjtin û awaz û peyvêk û du nagirin. An jî hinde peyvêt gele can in bes Awaz gelek tu nizanî çi bêjî. Gel vê çendê jî ez nabêjim yanî hemiyê fî sifre keyn. Dibînî hindek kesê tên hinde tiştê gele canê çêkirî. Bîtin gelek cara xelk ji bîr diketin wek xêzan pêk ve derkevîtin. Carê ev rûke kê gote kê bi derkevîn, kê vêrê jê girt. Xwedê ema reya me her di mala bû. Em wekî cîranê diêkîn em pêk ve hatîn. Yanî xweş e kî cîranî jî derkeftin gelek hebîtin. Ekîd e. Xweş e. Tamam. Carê tu mitaba strana dikey? Ne. Bo çî? Xwedê nizan. Gewlê min lê dest hejê nake. Tamam. Yanî çi cara te ne şûle kiriye dengê stranekê hatî keyfa te pê hatî? Belê bi piçekê eh. Hebûne? Eh. Tamam. Bo çi vedigerîtin? Wek peyv bo te xweş bûyne yan awaza ya xweş bûye? Yan giştî stranbêjê me tu çend ya jê razî? Baş e. Ez xweş im. Hemî stranbêj deng awaza wan e heke ya xweş bît ekîd dê mirov mutabaa wê ket. Tu her xişka wê yan hîn cîran in? Ne em cîran in. Cîran in. Cîraniya we ya xweş e? Elhamdulillah. Tamam. Demekî xelk piçekê gazindê diketin wek cîran him serê ku du venaçin yan ne? Bele wisa. Bes li defe we nîne? Nexêr. Tamam. Tu stran çawa ne? Xwedê ez heş strana dikim. Kîj stran bû te kîj stran bêj? Carê yê kurd, ereb? Ne kurd. Kurd. Bele. Kîj stran bêj bû te? Stran tu baş in wek peyv wek awaz. Xwedê hemî def min dixweş in û dibaş in. Kîj stran li bêj li def te? Tu mutabi'ê nakî eger peyvit wî çawa nê bin? Xwedê ma çi bêjim te? Ez xwe bes hej dengî dikem hema. Hema dengê xweş bîtin hema çi bêjî dirist e. Tamam. Xalet bo jî li demekî xelê gelek gazindê diketin cîram serê ku du venaçin û ev rûke em dibînîn hîn pêkve derkeftî. Wala nik me bi xwe ne em eks hondê ne. Em gelek cîranê başîn gelek. Xwe em xwarinê bê yek û du naxwin. Cîranê me wa baş e gelek elhemdîllah. Em gelek hez cîranê ku em a biçin em dê bênê îş mal çûbûn sabrê me netot. Ê roja dî gotî tu bi xwedê gulopê dixwe neve mîne ku tu li mal bêş me ve tu here li mal. Ez ew her duk em her jî duk jî hewşê me enî em li banî. Em kulon û jî nînîn em rînişname banî em li devî. Bihara pêtir em ev cîranê dixwe gelek. Çi taxe hosa? Ev em hilo şêlê. Em il şêlê e. Erê wala. Hemî hosanê ne yan bes hîn? Hemî gelek boşan. Em hemî yanî wekî malekê ne. Tişta danê û serek veçûnê û nesaxbûnê û yanî êk çite emrekê hecekê me hoşê ku de nesaxbûnê me hoşê ku de heye. Pêk vedê bêne êk ku du pêk vedê çîne wê malê ew meslhet lê ye. Pîçekê em ji babetê dîr keftîn. Zarokê te mitabaa strana dikin? Erê wala hejî dikin. Kîj kenalî gelek seht dikenî? Xwedê hema gelek hej Vîn TV dikin. Vîn TV. Û yê tu zaroka? Zaroka jî ava Kurdî nûke hatî Pêlîstank gelek hej wê jî dikin. Wek dayikek tu ew ji wê stranê razî nameka can tê de heye terbiyeta zarokî bikin zarokî perwerde ken yan jî hema tenê bî çavlêkirin bîtin? Xwedê ez gelek dibêjimê ev qenotekî heye ev erebî jî ew jî gelek ayînî tînîtin. Ez dibême û di bena bi xwe vê qenotî ev hemî nesîhet in. Yanî hemî strûnê ton ayînî ne. Yê me exleb ne. Bes ew gelek ayînî tîn. Bes aîlê me po kurdî gelek hez kurdî dikin. Ji mêje nîne strana zaroka jî navê xwe înaye, piştî bijîn kenalên taybet bi strana zaroka ve hatîne danan. Lê caran dema tu bîneriya strana zaroka dikey dibînî ev ê stranê dibêjî stranbêjê zaroka serûber û staylekê mezina lê ye. Ji ber hindê bîtin zîbzî nama dirist negihîtin. Ji ber hindê pêtiviye dema derhênan li stran û klîpa zaroka tête kirin, pîçekê şarezayî digel de hebîtin da name dirist bigehîte zaroka. Ji ber ku heta her tiştekê bigehîte zaroka pêtiviye nêzîkî eqlê wî bîtin. Ji ber hindê peyv, awaz, heta cilûberg û stayl û şêwe jî pêtiviye wekiyê zarokan bîtin.